Hevpeymaniya navdewletî ya dijî Daişê amadekariyan dike ji bo qonaxa duwem ya şerê dijî wêrêxistina terorîstî. Amadekariyan ji bo civîneke wezîrên derve dike. Îro wezîrên derve yên heftê û neh welatên hevpeymana navdewletî ya dijî Daişê bi serpereştiya Mike Pompeo, wezîrê derveyê Amerîka li Washington dicivin. Li gor zanyariyan ku wezîrên derve yên welatên endam di hevpeymaniya navdewletî ya dijî Daişê derbarê qonaxa duwem ya şerê dijî Daişê dikin û garantiya ji navçûna bi temamî ya wêrêxistina terorîstî ku careke dî ve negerin wan deverên rêzgar kirî. Wezîrên derve yên welatên hevpeyman hewl didin di vê qonaxê de aramiya devverê biparêzin û alîkariya hêzên xwecihî bikin dijî wan terorîstan. Piştî êrişa Daeş li ser Başûrê Kurdistanê hejmarek welatên cîhanê bi serokatiya Amerîka hevpeymanek ji bo rûbirûbûna wêrêxistina terorîstî pêk anîn ku hêzên pêşmerge endamekî karîger û bihêz bû di wê hevpeymaniyê de.